گهدار و بینرین ما بوتنا دمجمر سی بوان سرنوچیان دست پیدا. ارتشا ترکیه گندوار باجار دربسیا روشاوای کردستانی آرمانج کرد. لی باجارو که شداده یه بسر پارزگاه حسکی و چکدارین پیاده بچکان ایریشی خونشاندانه کی کرد. شانده ناف دولتی جبو سوریه هوشیاری دا که اگر های رخصنانه توینیه گرتی دست جه کاری برهف کرنا دستور نوی سوریه برده. دم باش. ارتشا ترکیه گندوار باجار دربسیه لی کردستان سوریه ده کرا آرمانج به توپ و چکن سوک آرمانج کرن لی تو زیانین مروفهی نهاتن تومار کرن لی گوری کوژه درن خوجاهی تکس کرن که ارتشا ترکیه در دورا گنده چطل یه گندوار دربسی آرمانج کر و تا ایواری بردوام کر مدرسیک مزن لی جمولاتیان درست کر جداویا مهادهان و تا ایرو ارتشا ترکیه هجمارک گندو دورین لکوبانه گریسپی تربسپیه سرکانی و دربسیه جی آرمانج کرنه. لی باجارو که شداده یه بسر پارزگاه حسکی و چکدارین پیاده بچکان ایریشی خوانی شاندانه کی لی دجیوی رودا بو کره ده انجام ده ولاتی یک هاته کشتن و هجمارک خلکن سویل جی بریندار کتن. باجارو که شداده سر پارزگاه حسکی و چکدارین پیاده بچکان ایریشی خوانی شاندانه که لی دجیوی رودا بو کر ده انجام ده ولاتی یک هات کشتن هجمارک خلکن سویل بریندار بون. وەک ناڕازیبوونەکێ لەسەر کریارن پێدێ و چەکدارن بسەرە ڕەوشە ئابووری و ئەولەهی یەکو باژارۆکێ شەدادێ یە سەر بە پارێزگا حەسەکێڤە تێدە دەرباز دەبە دوهدوشەمێ خۆنیشاندانێکی ڕوودا و خۆنیشاندەران سلۆگانên dijî pêdê gotin û daxwaza derketina pêdê ji şedadê kirin. Ji aliyê xwe ve çekdarên Sûriyaya Demokratîk Hesed yên ser bi pêdê ve bi çek û otomobêlên leşkerî êrişî xۆnîşandaran kirin. وگله آویتن وان و هجمارک بریندار کرن لی تا دمک درێژ خەلکێن شەدادێ li cadeyan gihiştin hev û kom bûn li hember wan rawestiyan. Li gorî hincê derên xwecihî belavkirine çekdarên Hesed yên ser bi pêdê ve gundê El Herîr yê nêzîkî bajarokê Şeddadê bi topên hawn armanc kirin. Di encamê de welatiyekî sivîl hat kuştin û du zarokên wî bi tundî birîndar bûn û destûlingên wan ji ber giraniya birînan hatin birîn. Derbarê topbarankirina gundê El Herîr û sedemên wê bûyerê xwenîşandana Şeddadê û rewşa ku ew bajarok gihiştiye de pêdê tanha tudaxuyanî belav nekiriye. Bajarokê Şeddadê dikeve başûrê Hesekê bi 6 kîlometrî li ser sînorê Sûriye û Iraqê ye li ser riya serekaya bajarê Hesekê û Dêrazorê ye. Piraniya xelkên wê erebin û ji hoza cibûrin. Hejmara nişteciyê wê nêzîkî 20,000 kes e. Di destpêka şoreşê de Artêşa Azad ew bajarok desteser kir. Piştre grûpên çekdar yên tundraw, piştre jî rêxistina Daişê û herî dawî. Ji beriya 2 salan ve jêr kontrola çekdarên Hêzên Sûriyaya Demokratîk ya ser bi pêdê ve ye û gelek ciwanên Kurd li wî bajarokî şehîd ketine. رخصتنا قندیل و بهورزی لگر و بریا کامپا دومیزیا پنابر کردن روشاوای کردستانه آهنگ که جبو زاروکن دبستانان لدار خستو تیده دیاری لسر زاروکان هاتن بلاف کرن و هروها شانویک و هجمارک ستران هاتن پیشکش کرن. دست بید که چطور اونا هکادی و طبقانی دست بید که ایمان دینه کبت امریشین کبت پرورده دا اما چندی و همه اوید و هرچ افصاله و قار و بریم که ما دست بگیریم و شیای نجید وزیر بروانی روسیه سیلاگی شویگو جهفشان خواه ترکیه را تکس کرد کوروش لی سوریه پیوستی به دستوردانا کابلز هیا جه انقره و جه موسکوی. وزیر بروانی روسیه سرگی شویگو لی سوتشی لگل هفشان خواه خلوصی اکار کار لی دورا بیچک لی سوریه گنگ شکر. شویگو گوت جی کو او نچاربونه جبر کوروشا سوریه پیوستی به دستوردانا کابلز هیا کو او هفدیتنان پیک بینن.
شاندای نافدولتی ji bo Sûriyê hişyarî da ku eger heye rêxistina netewên yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berde. Eger gihiştin bi rêkeftinekî di vî derbarî de di dawiya vê salê. Şandayê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura Encûmena Ewlehiya Navdewletî agadar kir ku emîndariya giştiyê netewên yekgirtî Antonio Guterres daxwazê kiriye ku di posta xwe de bimîne ji bo bicihkirina erkê xwe yê dawî. Erkê de Misturayê dawî ew e pêkanîna komîtekî ji bo danîna destûrekî nû ji bo Sûriyê ku de Mistura amaje kiribû bi amadebûna xwe ji bo şandana ve xwendinan ji bo endamên heman komîtê ji bo pêkanîna civînekî di heyva bê de. Şandayê navdewletî ji bo Sûriyê hojdarî da ku eger heya rêxistina netewên yekgirtî dest ji karê berhevkirina destûrekî nû ji bo Sûriyê berde. Eger gihiştin bi rêkeftinekî di vê derbarê de berî dawiya vê salê neyê kirin. Şandayê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura di vê derbarê de ji civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî re got ku ew rojên dawî de ne ji hewlên berhevkirina Komîta Destûrî Sûrî û serbar kir ku eger heye ew negihêne pêkanîna komîtekî destûrî bawerpêkirî. Hikûmeta Kazaxistanê li ser zarê wezîrê derveyê welatê xwe ragihand ku wê di dawiya vê mehê de gerek din ji danostandina derbarê Sûriyê li Esîtana were li darxistin. Bi amadebûna welatên gerentîdar nûnerên rejimê û opozisyonê wê were pêk anîn. Hindek ji derên Xucehî Kazaxistanî ragihandin ku wêgerekedin ji danûstandinan derbarê Sûriyê di dawiya vê mehê de li Asîtana bi amadebûna welatên gerentîdar were li darxistin. Ajansa Interfax ya Kazaxistanî li ser zarê wezîrê derveyê Kazaxistan Xeyret Abdurrahmanov diyar kir. Gogera bê wê di rojên 28 û 29 vê mehê de bi amadebûna Îran û Rûsya û Tirkiye were li darxistin. Ji bo gengeşakirina pêşhateyên dawî li Sûriyê bi giştî û parêzgeha Idlibê bi taybetî. Abdurrahmanov eşkere kir ku hemî aliyên bejdar dixwazin rewşa Sûriyê guftûgû bikin bi taybet rewşa Idlibê û vekirina rêyekê ji bo vegera derbeder û koçberan û aramkirina rewşê di Sûriyê de. Abdurrahmanov da diyarkirin jî ku nûnerên rejîma Sûriyê opozisyona wê jî di civînan de amade bibin. Medyayên Rûsî jî eşkere kiribûn ku rewşa Idlibê û rêkeftina Rûsî-Tirkî ji bo pêkanîna devereke bêçik û yek ji mijarên serekebin yên civînan. Her wiha encamên lûtkeya çar alî ya ku li Îstanbula Tirkî di navbera Rûsya û Tirkiye û Almanya û Fransa hatibû li darxistin wê li ser were rawestandin. Beryaniha civînên Asîtana gihiştin rêkeftinekê bi avakirina deverên kêmkirina astê şer lê cîbecîkirina vê biryarê demkî bû ji ber ku rewş paşî dîsan têk çû û şer vegeriya holê. Beryaniha Tirkiye û Rûsya gihiştibûn rêkeftinekê ji bo avakirina devereke bêçik li Idlibê wekû rêgiriyekê ji êrîşa rejîma Sûriyê li ser parêzgeha Idlibê û biryar bû ev rêkeftin têkevewarê cîbecîkirinê lê pabendî bi hindek xalan nehate kirin lewma carcaran tevlihevî di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û hindek grûpên çekdar li Idlibê rû dide. Wilayetên yekgirtî betîman dan ku tu alîkariyan ji bo avakirina Sûriyê berî destpêkirina proseya veguhestina desthilatiyê li wî welatî pêşkêş nakin. Cigirê şandayê Emerîkayê herdemê li neteweyê yekgirtî çûnapan guhên digotinekî de ku lê rûniştinekê Encûmena Ewlehiya Navdewletî pêşkêş kiribû got ku pêkanîna Komîteya Destûrî gava yekeme bere veguhestina siyasî li Sûriyê. Navborî got jî ku civaka navdewletî dest bi xwendina pirsa pêşkêşkirina alîkariyan ji bo nûavakirina Sûriyê nake berî ku prosek siyasî herdemî li wî welatî dest pê bike. Nûçeyên me bi dawî hatin dubare sernûçe. Artêşa Tirkiyê li gundewarê bajarê Dirbêsiya Rojavayê Kurdistanê armanc kir. Li bajarokê Şehdadê yê bi ser parêzgeha Hesekê ve çekdarên PYD bi çekan êrişî xûnîşandanekî kir.
شاندای ناودولتی جبو سوریه هوشیاری دا کو اگر هیا رخصنا نتوین یگرتی دست جه کاری برهفکرنا دستور سوریه نو برده بمینین خوشیده